Endamên perlemanê Îranê alaya Amerîka û belgenama rêkeftina navokî di nav hola perlemanî şewitandin û dirûşma destpêka şoreşa Îslamî ya Îranê mirin bo Amerîka digotin piştî Serok Donald Trump vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî digel Îranê ragihandî. The Iran deal. Rêkeftina digel Îran di naverok de xirab e. Eger em çi karekî nekin, em nizanîn dê çi bît. Ji ber vê çendê, ez vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî digel Îranê radigehînim. Beşek ji rêkeftina digel Îranê sinûrdarkirina programê Tehran yê navokî bû beramber helgirtina cizayên aborî li ser Îranê. Her di heman gotarê de Serok Trump dubare ciza bi ser Îranê vegerandin. Today's action. Kirdara îro peyameka tund hinar ku êdî Amerîka gefên vala nake. Li dema ez sozekê bidem, ez bi cih dikem. Li Îranê Serok Hesen Ruhanî di gotarekê li televîzyona fermî ya Îranê de hatî weşandin got, Îran dê berdewam be li ser danûstandinan digel welatên dî yên rêkeftin îmza kirîn û ji wan a Rûsya û Çînê. Lê eger pêdivî bit, ew dê careka dî dest bi zaxkirina uranyumê bikneve. من به سازمان انرژی اتمی Min ferman da Ajansa Hêza Atomîya Êranî amade bin bo karî ve eger pêdivî bêt em dê carek dî dest bi zaxkirina uraniyumê bikin. Em vê çend hefteyên li benda danûstandin li gel hevalbenda xwe bin. Li dawî de her ştêk li ser berjewendiya ma nîştimanî demênê. Hevalbendên nêzîkî Amerîka, Almanya, Fransa û Brîtanya bizavên xurt kirin da Serok Trumpî qayil bikin di rêkeftinê de bimînin. Wezîrê Derve yê Brîtanya rojekê ji berî biryara Trump li Washington bû û pêşniyaza guhartina rêkeftinê digel Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo behs kir. We think we can fix all that. Em bawer dikin em karin rêkeftina ser rast bikin. Bi karî digel hevalbendên Ewropa. Em bawer dikin em dişên tundtir bîn digel Îranê. Lê dilê rêkeftinê jê nehavêjî. Ewa pêdiviya bo rêgiriyê li dirustkirina çekî. Rêkeftina navokî ya Îranê li sala 2015 hate îmzakirin di navbera Îran û Amerîka û Brîtanya û Çîn û Rûsya û Fransa û herwesa Almanya. Trump bawer dikit vê rêkeftinê rê da Îranê dubare çalakiyên navokî bikteve û destêwerdan û piştgiriya komelên çekdar û nearamiyê li Rojhilata Navîn peyda biket û herwesa rêkeftin nebû rêgir hember programê mûşekên balistîkê Îranê. Wezîrê Derve yê berê yê Amerîka John Kerry rolekî berçav di danûstandin û îmzakirina rêkeftina navokî hebû. Ewî rexneka tund li biryara Trump girt û daxwaza mana Amerîka digel rêkeftinê kir. Lê peyvdara Koçka Spî dibêjit hewl û daxwazên Kerry çi bandor li ser biryara serokî nekir. I don't think it impacts it at all. I think Ez bawer nakim bandor hebit. Ez bawer dikim serokê aşkira bû û em amojgariyan ji kesê wernagirîn. Yek ji xirabtirîn rêkeftin pêk înayî. Ez nizanim boçî divê em guhê xwe bidînê. Hevdem digel ragihandina Serok Trump Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo berew Japonê û Koreya Bakur ve diçû bo rêkxistina kombûna Trump û Serokê Koreya Bakur Kim Jong-un. Lê şareza bawer dikin eger rêkeftina digel Îranê piştî pitir ji du salan hate hilweşandin, çawa bawerî bi rêkeftineka dî bête kirin. When you sign an agreement and Li dema tu rêkeftinekê îmza bikey piştî du salan hikûmet bihête guhartin û rêkeftinê hilweşênî helbet dê guman li dev welatên dî hebit wekû Koreya Bakur. Vegerandina cizayên aborî bi ser Îranê helbet wê bandoreka xirab li ser jiyana xelkê Îranê biket. Katyon Sultanî dibêje rewşa me bi xwe xirab û niha ciza jî keftine ser. Hestê me li destpêkê ew bû divê em li vêrê nemînîn. Li dema ciza nebûn rewşa me xirab bû û aborî lawaz bû. Û digel vê biryarê ez nizanim em dê çi bikîn. Ez û hevalên min hizir dikîn ji Îranê derkevîn, ev e ne cihe em lê dimînîn. Serok Trump giringî da danûstandineka dî derbarey rêkeftineka nî li gel Îranê. Lê ewî heman gotin li dema vekêşanê ji rêkeftina jîngehê ya Parîsê û rêkeftina bazirganiya azad jî kiribû. Lê heta niha çi danûstandin li ser çi van rêkeftinan nehatîne kirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.